Heq ew e, bo me heqê bixwazim ma. Berî her tiştekî serbixwebûna Kurdan bixwazit bo her çar parça. Çunku her çar parçê Kurdistanê yek in. Bira bixwaze wê savaş maşê wan nav wan derxîne. Ji wê bölgê ew başka tişkî dinê çi bixwaz. Bu gelê Kurd ra taybet jî ji bo DAIŞ'ê bi hev yekîtî bira bi aliyê leşkerî de bira li aliyê çekdarî de bira alîkarî bibe. Dere Amerîka ses jî tu faydekî wî ez înan nakim bigêje vî miletê. Ez wekû xelkê Zaxo ez wekî Diyarbekirê me ez pîrozbaya Serok Barzanî dikim û bo şûna Amerîka. Hêvî dikim hêj wediya bike bizava bike tu îşla hizna xwe di pişt di Kurdistanê pêş ê xwe tu nêzîktirîn roj di em ê bînin Kurdistan di bi dewlet û alayê Kurdan di bilind bitu. Ji bo Kurdî Kurdistanê barişê bixwaze û wekî bîne baş em ji bo wî dixwazim em dixwazin barişê bixwaze em dixwazin mesela însandiyê bixwaze em her başiyê dixwazin yani.